Ji wê saeta ku her du birayan biryara xwe dabûn ku li felekê bigerin û hesabê neheqiyê li wan hatiye ji wê bipirsin û pê ve her du bira li her derê li felekê digeriyan. Xwarina wan heywanên çolê û heywanên gundiyan bû. Êdî bûbûn du kes û sebra wan bi hev dihat. Xerabiya ku dikirin nema dihat hesêb. Hemû kesên wê derdorê hefsa xwe ji wan dikirin û xwe ji nav wan disitirandin. Dayikan bi navê wan zarokên xwe ditirsand û dixistin xew. Siyabend û Qeregêtran dîsa derketibûn li felekê digeriyan. Vê carê biryar dabûn ku dûrî cihê ku şênî û şaristanî lê heye herin. Gelekî bi nav çiyê ve hatibûn. Li her derê çiyê li felekê digeriyan. Bi carekê kalok bi carekê re kalokekî rih riha wî bi hostekê dirêj û şaşike şaşikek li ser serê wî li ser rêya wan xuyanî bûbû. Cihê ku hatibûnê ne cihê mirovan ango şaristaniyan dûr bû. Bi der bi derbekê re xuyabûna wî kaloyî Ew kirandibûn, ew tirsandibûn. Gava ku gihiştibûn hinda kalo silav dabûn, kalo silava wan li wan vegerand û piştî silavê Qeregêtran got, Kalo, te xêr e, tu vê çolê li çi digerî? Wek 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 ku tê gotin me halê te çi me wek ku tê gotin me hale te çi hewal e? Lawo hûn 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 li a min nepirsin, we xêr e, li vê çolê hûn li çi digerin? Em li felekê digerin kalo. Hûn çima li felekê digerin? Vê tab û zorê dikişînin lawo. Heyfa we vegerin ber herin û ji vê gera li felekê bigerin. Ew ê tişt ji we gerê nekeve kîsê we. Kalo, em şandxwarî ne, heta ku em felekê nebînin û hesabê neheqiyê li me hatiye kirin jê nepirsin veger li me tuheram e. Hûn ê tiştekî bi dest nexin, hûn li min guhdar bikin û ji xwe re vegerin. Ji vê ji vê rê û gera dijwar biqerin. Kalo ne ji kalo ne ne ji ne min ji te re got vegera me tune ye. Heta em felekê nebînin em venagerin ti derê. Divê em wê bibînin û çend pirsan jê bikin û hesabê kirinên wê jê bipirsin. Hemin hûn ew çend bi biryar in de werin wê çaxê ez ê ji we re cihê felekê bibêjim. Hûn li ser rêya şaş in. Vegerin û vegerin û berjor herin, ew ê li vira felekê derkeve pêşberî we. Tu ji ku pê zanî ku ku ew ê li vira felek derkeve pêşberî me kalo? Devaya min ji we re got û de bi xatirê we lawo. Kalo piştî vê peyva xwe ji pêş çavên wan wenda bibû. Her du ji vê qemînê şaş bibûn. Rabûn bi paş ve vegeriyan û li gorî ku kalo ji wan re gotibû berê xwe dan serê çiyan û çûn. Li xuyabûn û vendabûna kalo fehm kirin ku ev ne tiştekî vala ye û hikmetek tê de ye. Ji ber vê Hêviya wan ya ku ew ê di demek nêz de li felekê rast bên xurt bibû li gorî ku Kalo ji wan re gotibû gera xwe dewam dikirin. Ji wê roja ku ew kalo kaloka derketibû ser rêya wan û pey ve bê navber li texma texma ku Kalo ji wan re gotibû li nav dilê çiyan digeriyan. Rojekê dîsa li felekê digeriyan rojek biharê ye, dinya xweş e, gul, kulîlk vebûne û giha li navê ye. Kanî derbûne, xweşîna avê, xweşîna ava çema ye. Wê rojê, wê roja biharê ya xweş li cihekî ku ji bilî heywan û kovî kes lê nagere û najîn, nêrîn ku bi derbekî re reşek xuyanî bû û ji wê de ber bi wan ve tê. Qeregê Tran ji Siyabend re got, Bira ma ew rewşa ew reş ew reşê tu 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 jî nabînî li vê çolê ev çi çi ye dişibe mirovan. Erê dişibe mirovan ka hela bila were em ê bibînin bê ev çi ye, dibe ku felek be. Ew rewşa her ku nêzîk dibû bêtir dirbê mirovan dida. Gava ku qenc nêzîk bû nêrin ku qîzek e. Qîzek ew çend bedew û bi heta wê rojê li yeka wek wê rast nehatibûn. Bi derbekê re her du jî bûn heyranê bedewbûna wê. Qeregê Tran got, Bira, bi Xwedê tu bi vî. Tu bi ya min dikî em ê viya ji te re bînin. Ka hela bila were bê çi bê çi hewala wê ye û li vî vî cihê ku ji bilî heywanên hov lê dijîn li çi digere. Deng ji xwe birîn û xwe dan benda hatina wê. Gava ku ew qîza bedew gihaşt texma wan û got, Roja we bi xêr. Bi xêr û silamet, ser çavan, tu ji ku ve tê û diherî ku? Hîna wan silava wê qîza bedew lê vedigerand û jê dipirsîn bê ka ji ku tê û dihere ku qîzik li di deviyên kêlekê fitilî û pêş pêş çavên wan wenda bû. Siyabend û Qeregêtran lê geriyan ew nedidîn. Bi derbekê re wek erd qelişî bû û ketibû nema xuya dibû. Vir de çûn, wê de çûn ew qîza bedew nedîtin. Qîzik wenda bûbû, Qeregêtran got, Ev çi ecêb bû keko, çawa xwe çawa xwe ji pêş çavên me wenda kir, law ma erdê ma erdê dabelihand û bi ku ve çû? Nizanim ew hîkmetek di vê de heye ebe, de îcar bê ka çi ye? Min jî dilê min jî di dilê xwe de digot, ez ê xwe çeng bikimê û wê bigirim û ji birayê xwe Siyabend re bînim. Hela bê bê hîna em ê çi ecêban giran bibînin. Siyabend û Qeregêtran piştî ku dilê wan ket cih ku ew ew ê nema karibin wê qîzê bedew bibînin, bi wê meraqê re dan ser rêya dan ser rêya xwe ji wê derê veqetiyan û meşiyan. Lê heta demekê her du jî di bandora wê bûyerê de mabûn û bi bi rê de li ser difikirîn. Dem û dewran derbas bûbû. Gelek roj, hefte, meh di ser wan roja ku ew qîza bedew dîtibûn re derbas bûbû. Siyabend û Qeregêtran nê salê di vê dema bihûrî de li gelek deverên ku wî kalokekî ew şandibûnê geriyabûn. Xwe nedabûn nav mirovan, tim li çolê, li serê çiyê û li nav heywanên kovî û felekê digeriyan. Lê hîna jî li felekê rast nehatibûn. Dîsa rêya wan bi wî cihî ketibû. Hatibûn wî cihî ku li wira li wê qîzikê wê qîza bedew rast hatibûn. Çawa ku meraqa dîtina felekê nema di dilê wan de hildihat gava ku gihaştibûn wê derê ew meraqa bê ka çi bi wê qîzikê hatibû jî dîsa li deriyê Deriyê dilê wan xistibû û meraqa wan mezintir kiribû. Qeregê Tiran got, Keko, tê bîra te li vê cihê qîzekî xwe xwe rê me dabû û xwe ji pêş ve çavên me wenda kiribû. Erê Qeregê Tiran, ez di wê ecêbê de şaş mabûm. Ji wê rojê heta a niha ew ê bûyer qet ji hişê min derneket. Bûye meraqek mezin û bê serî û xwe berda ser dilê min. Niza bê ew çi ecêb bû û diviya me me ji vê me ji xwe re çi jê derxistiba. Vê gava dîsa aqilê min çûbû ser wê rojê wê gava ku wê wê gav û seatê û û û li hev stand stat li hev. Li hev rasthatinê. De belkî îro dîsa bextê me çê bigere û ew bedewa derkeve pêşberî me û xwe rê me bide. Îcar ew hilfire ezmên jî ew ê nema ji destê me xilas bibe. Em çawa yê bibînin berî ku bi kêlima em ê hema xwe çeng bikinê û wê bigirin. Em ê hem hesabê wê rojê jê bipirsin hem jî em ê nema wê berdin. Her tim diya mirov lawan nîne qeregê tirano, carekê ew fersende ket mist mista me, em bi kêr em bi kêr nehatin û me ji destê xwe revand. Siyabend û Qeregêtiran di nav çiyayê ku berfê ew rapêçabû û de digeriyan. Wê carê gava ku gihaştibûn wî cihî zivistan bû. Cara din wexta ku hatibûn vira biharê çavên xwe li dinyayê vekiribû. Biharê di bin hemû bedewiya xwe bi hemû şênkahî û bihna xwe bihna xwe û bi hemû vêjîna xwezayê dinya xemilandibû. Vê carê berf li erdê bû wek ji wek ji xwezayê ruh kişiyabe her der hişk û her tişt bi berfê bi binê berfê de wenda bû. Ji berfê pê ve tişt nexuya bû. Heywanên çolê jî xwe kişandibûn qulê xwe û ketibûn şikeft û starên xwe. Bi derbekê re nêrîn ku dîsa reşek xuya bû û ber bi wan ve tê. Wê carê wek wê rojê biharê ji jî ji dûr ve xuyanî. nebûbû ji ber ku li gorî wê rojê ji derek nêzîktir xuyanî bûbû. Pir bi hêsanî dihat fêhmkirin ku ew reşe ew reşê bi wan wan ve tê mirov e. Qeregê Tran got, Keko tu jî dibînî wê ne wisa reşe xuyanî bû û bi hêla me ve tê. Eyn ew qîzika ye, hema çawa hat em ê xwe çeng bikin û wê bigirin. Temam, gava ku hat nêzîkî me em ê xwe çeng bikinê û bigirin. Tu hazir bî îcar em ji destê xwe nerevînin. Ki hala em jê bipirsin bê ew çi ecêb bû wê rojê biharê anî serê me, îcar em ê wî hesabî jî jê bipirsin. Xwedan benda ku were hinda wan lê tevlî ku wek wê çaxê ne ji dûr dihat jî wek rê dirêj bibû ew reş nedihat û nedigihaşt hinda wan. Wan bi mere xwe dabûn bendê her ku nêzîk dibû ji tevgera wê wê meşa û fehm dikirin ku ew ê ne ew qîzika ciwan e. Qeregê Tran got keko ev ne wek ciwanan dimeşe. Wê qîza gava ku dimeşiya xwe dihejand û gavên xwe sexlemtir diavêtin. Ev no ev nola kal û pîran dimeşe, nebe ku ew bedewa nexweş ketibe. Bi min jî wisa tê, ew ne meşa ciwana ye, lê hele sebir bike ew ê niha kevş bibe bê ew yan ew e yan na. Gava ku ew reşa qenc hat nêzîka wan, nêrîn ku Ne ew qîza ciwan e, pîrek peloxî ye. Çawa di çawa diheje û bi zor li ser lingên xwe disekine. Rû lê nemaye û ji xetên qirmiçikan cihok bi rûyê xwe xwe de xwe de çêbûye. Dawa kirasê wê giş giş qetiyaye. Hel helhelek û utfe utfa wê ye. Hilm lê diçe diçike mirov dibêje qey wextî ji jor ve were xwarî û canê xwe teslîmî axa sara û gora tarî bike. Bi gopalê di dest de bi zorê xwe li ser lingan digre û dimeşe. Gava ku gihaşt texma wan got, Roja we bi xêr gelî xortan. Qeregêtran got, Bi xêr û silamet pîrê. Pîrê, hey ûcaxê te kor bûyê, tu li vê çolê çi digerî? Vê sar û sermê tu li ku tê diher ku tê diherî ku? Em bi vî em bi vî em bi vî hawê xwe bi vê ciwaniya xwe bi zor û bela digerin te xêr e. Ez felek im law. Çawa wê got ez felek im Siyabend û Qeregêtran hema bi hev re çeng kirinê. Pîrê got, Hela ka bisekinin ji bo xatirê Xwedê, hûn doza çi li min dikin law? Hûn dibînin ku ji xwe ez nikarim li ser lingên xwe bisekinim. Îcar we xêr e. Siyabend got, Hey felekê xayînê, malxerabê û bêbextê! Ji xwe em jî li her derê li te digeriyan. Hesabekî me û te heye, ji bona ku em bi wî hesabî ji te bipirsin bêyî ku em bisekinin, li her derê em li te digeriyan. Ma tu nabêjî ka dê û bavê me, tu nabêjî çima te ew sêwî hiştin? Ka bisekinin lawo, ka bisekinin, hûn li min neheq in. Tew tu me bi ser heqê me de neheq dikî? Na law na, ka bêhna xwe fire firek bikin, ez ê ji we re ez ê ji we re heqîqetê bibêjim. Ka peyvê dirêj neke û bêhna min teng neke, berî ku ez jî lahûrê biavêjim hustê te ji min re bibêje. Te çima dê û bavê me Te çima dê û bavê me ji me stand û te em xistin vê rewşê. Hûn li min neheq in law tiştekî min bi tişt bi tişt tiştan de tiştekî min di tiştan de tune ye. Tew hîna ji tew hîna jî tu me neheq dikî çawa ez ê bihena xwe fere bikim. Tu dua bikî ku hîna ez sekinî me û min serê te nefirandiye. Tiştek tiştê ku te aniye serê me tu ji tu ji tu me tu ji bîr dikî. Ka sebir bikin law ez ê ji we re bibêjim heger wê we jî heq neda min hûn ê bibînin bê çima ez wisa dipeyivim. Siyabend û Qeregêtiran şûrê xwe ji kalan kişandibû, hindik mabû ku şûr biavêjin hustê pîra peloxuya ku ji wan re gotibû ez felek im. Ew qas û roj û şev me û sal qediya bûn ku herduyan xwe dabûn. Benda wê gav û saetê ji bona wê roj û saetê li çol û çepelên digeriyan. Niha giştabûn meqsed gihaştibûn meqseda xwe û feleka xayîn bi destê wan de wan de bû. Berî ku heyfa xwe jê hilînin û serê wê ji laşê we biqetînin dixwestin mersela fehm bikin. Ji ber vê ji ber vê şûrê wan di destê wan de sekinîn û xwe dan benda peyva wê bê ka ew ê ji wan re çi bibêje, pîrê got. Te tê bîra we lawo carekê bihar bû li vê derê qîzek ku çax û çax û bengê wê bû ji wê ji vê rê rêyê ku a niha ez tê re hatim xwe li vir girt û hat. We dît bê çi qîzek bedew bû hat bîra we Qeregêtran got. Erê me dît te bîra tê bîra me ew qîza ciwan û bedew. Ha ew qîza ku we dîtibû ku çax benga wê bû. Ha ew qîza ku we dîtibû ku çax û benga wê bû, silav dabû we ji pişt çavên we wenda bû. Ew qîza bedew ku çax û benga benga wê bû, ew qîza ez bûm. De îcar vaye hûn dibînin dem û dewran derbas bûye, ez ciwan bûm niha demê ez pîr kirime. Ey were bîra we, wê çaxa bihar bû, niha bûye zivistan, li dewsa kul û kulîlkan hew berf û qeşa sar maye. Ji min biqerin û bi rêya xwe de herin lawo, dinya ev e, tiştekî ku ji min dest ji destê min bê tune ye, lê li qedera qedera kê çi nivîsandibe ew ê tê serê wan, her kesî jî diavêjin Hustê min feqîra Xwedê de va ye, we felek dît te îcar bihewin û ji xwe re vegerin lawo. Hîna Siyabend û Qeregêtran li peyvên pîrê difikirîn, dîtina dîtin ku dîsa pîrê xwe ji ji pêş çavên wan wenda bû. Wê carê wek wê roja biharê ku li wê qîza ciwan geriya bûn bi pey pîrê neketin û li wê negeriyan. Wisa di cihê xwe de sekinî man û kêlikekê bêdeng li derdora xwe temaşe kirin. Bi vê rasthatinê bi re zingînî li serê wan hat û ji wê gav û saetê pê ve dev li ji gera felekê berdan. Siyabend got, Qere Gêtrano, êda tişta ku divê em bikin vegere, em ê ji jî vegerê em ê jî vegerin û li gorî xwe bijîn. Baş e, li gorî te em herin ku em vegerin kî derê? Em ê niha xwe li qereç li qeraxên çiyayê Sîpanê Xelatê bigirin û em ê paşê ji dû ve dilê vî çiyayî de bijîn. Çiyayê Sîpanê Xelatê xweş xweş xwar xweş war e. Bi ya min jî ew dar ew ê ji hemû der deran çêtir be. Te baş e, em ê dî bi oxira xwe ve herin ew ê baş be. Siyabend û Qeregêtranê salê xwe li şêniyan girtin û ketin ser rêya vegerê. Bi roj û şevan û bi mehan di nav çiyan re, di nav newal û giran re rê hatin. Ji ber ku dûrî şênî û şanistaniyan ketibûn serê ewil bi goştê heywanên bejî û kovî xwe xwedî dikirin. Kengê ku gihaştin nav şênî û Şaristaniyan li gelek der û ciyan geriyan û man. Wek hawê wek ha hawê haya wan ji hev hebe nedixwestin wê gera xwe bînin bîra xwe û li ser bin biponijin. Bi rê de li ser xwe û felekê nepeyivîbûn û vê gerê çiqasî ew westandibûn jî nedianîn ser bala xwe. Çi çi dabû wan û çi ji wan biribû li ser li ber çavê li ser rê li ser li ser viya jî wek wek hawê nedixwestin bifikirin lê her çiqasî ew bi zanetî li ser van tiştanan ne nesekinîbûn jî nefikirîbûn jî bandorek mezin li wan kiribû. Vegeriyan û hatin qeraxê çiyê. Paşê jî xwe li navê navê nava dilê Sîpanê Xelatê girtin û li vira pêşî ji bo jiyanê ji xwe re li straneke geriyan. Starekê geriyan. Dixwestin cihekî taybet ji xwe re bibînin û li vira bijîn. Wek ku sondxwaribûn derneketibûn nav mirovan û hevaltiya wan nekirin. Li gorî sonda xwe. Siyabend û Qeregêtran nê sala salê Sîpanê Xelatê ji xwe re kirin cih û war.